Cehaletê şûştiye, paşî qelbê wan pevek kiriye, kiriye bira ji hevdû re. Xweşî anîne wir paşî, edalet hatiye wir. Ka binêrin dîroka Îslamê. Kulmek Misliman derketin meydanê. Ewil peyxemberê Xwedayekî tenê bû. Paşî ji pîreka xwe Xatîcetul Kubra re got. Paşî ji qîza xwe re got. Paşî ji kurapê xwe re got. Paşî ji hevalê xwe re got. Kulmek însan. Dinya tev bûbû muşrik. Dinya tev bûbû ebdê pût û senema. Însaniyet tev bûbû dijmin û neyartî neyar ji hev re. Feqîr perîşan bûbûn. Însanê zengîn bi faîzê, bi zulmê însanê zeîf dimiştin. Ê ku quweta wî hebû xwedî eşîr bû, belengaz diperçiqandin ji xwe re têxistin kole, paşî difirotin, heta êvara dişuxilandin, paşî di nav heywana de dirazandin. Yanî însan tev bûbûne neyar, bûbûne dijmin ji hev re. Însan bûbû gurê însan. Ema Peyxemberê Xuda aleyhî selatu we selam tewhîd anî, îslam anî, edalet anî, îzzet anî, şeref anî, namûs anî, xweşî anî, saadet anî, bira anî, biratî anî. Însan lev civiyan, însan bûne bira jev re, însanê ku neyarê hev bûn, însanê ku heta hingî zerar dane hevdu, bûne bira jev re, bûne xêrxwaz jev re. Heta hin dibên gelek cara eshabê kîram diketine di nav hev de diketine munazeê de ser tiştekî yekî digo ev heqê te ye, heqê xwe bibe, êdî tirê digo na wele keko ev heqê te ye ez heqê ez wî nabim. Hev qat bûbûne xêrxwazê hev. Hev qat tercîha hevdû dikirin. Ew însanê wextekî dujmin jev re, ew însanê wextekî neyar jev re, bûne bira jev re, bûne xêrxwaz jev re, milê xwe dane hevdû, safê weke risasê anîn meydanê, li hember kufra cîhanê rabûne ser xwe. Ji bo Xuda meşiyan, dînê Xuda gotin, Îslam ji ta ji Mekkehê ji Medînê anîne van dera, anîne Ameda me, anîne Reha me, anîne Îstenbola me, birine Baxdatê, birine Tehranê, Îslam li her derê dinyayê hakim kirin, însan kirin bira jev re, neyartî ji nav însana ra kirin, edalet anîn, însanê belengaz destê wa girtin, tev azad kirin, xelas kirin. Textê zordesta, serayê zalima yek yek şikandin. Însanê feqîr û belengaz weke çiya serê wa bilind bûn, bûne walî, bûne mezin serê însana. 1400 sal e em behsa wan dikin, em heyata wa dixwînin, em heyata wa ji hev dûre dibêjin. Binêrin çi şeref û îzzeteke mezin, çi biratîke muhteşem, çi heyateke muezzem. Bîlalê Hebeş kolekekî reş bû, kesek qîmetê heywana pê nedida, heta êvara dişuxilandin, êvara jî di koxê de dirazandin. Ema ew Bîlal roj hat, wextê xwe bi Îslamê girt, Îslamê qîmet dayê, bilind kir, mezin kir, bire serê Kaba Muşerref, En mala Muşerref en mala Ezîz cem Xuda ew Bîlalê bêqîmet çû serê vê xanî ezanê şerîf xwend muşrikê Mekkehê gotin xwezî em berî çend sala bimrana ev kolê reş me li serê Kabê me nedîtana. Tekbîr! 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 Gelê xwişk û bira, şeytan naxwaze em heşevdo bikin, şeytan naxwaze em bibin yek vücûd, şeytan naxwaze em bibin bira jevra, şeytan û dostê wî naxwazin em bibine xêrxwaz jevra. Lewra şeytan û hevalê şeytan dizanin ku em bibin bira jevra, em qenciyê ji hevdû re bibêjin, li ser heqiyê heş hevdû bikin, em ê berê hevdû bidin riya rast. Ew jî wê nikaribin fitnê bêxin nav me de, wê nikaribin me îdare bikin bêxine bin destê xwe de. Ji ber vêna zalim û Xwedê nenas her wextî heyat û jiyana xwe, saltanat û serayê xwe li ser îxtîlafê însana ava kirine, li ser tefrîqê însana ava kirine. Firewn aleyhî lane ji bonî însana ji xwe ji serê wa ji xwe re bitewînê û saltanata xwe berdewam bikê. Û umrê xwe dirêj bike, însan kirin grûb grûb, kirine şîe şîe, kirine parçe parçe, paşî tev kirin dijman jev re. Wana jî neyartiya hevdû kir, wana li hevdû dixist, Firewn meznatiya xwe dewam dikir. Gelê xwişk û bira! Îro halê dinyayê jî wisa ye. Emrîka, dostê wê, îro insana têxin parçe parçe, grûb grûb, dibêjine vî dibê tu kurd î, dibêjine vî dibê tu tirk î, dibêjine vî dibê tu ereb î, bi vê jî bes nakin, dibêjine vî tu nûrcû yî, dibêjine vî dibê tu fethullahcî yî, dibêjine vî dibê tu AKP'lî yî, dibêjine vî dibê tu hizbullahçî yî. Wa te ji bonî bêxin dujmin û neyar jev re nebin yek vücûd, paşî teva pev bidin kuştin erda wa û her zengîniya wa talan bikin. Halbûkî eger belengaz, eger feqîr, eger bindest bibin yek vücûd pev re milê xwe bidin hevdu bimeşin di rê de bi îznîllah behr li pêşa Firewna sekiniye muheqeq Behr wê Firawna bixenqînê. Ama lazim e ewil însan li dora Mûsa yanî li dora peyxembera yanî li dora Muhammed Mustefa aleyhî selatu we selam bicivihin. Xuda we'd û soz daya, Ve nurîdu en nemunne alellezîne stud'ifû fil ard ve nec'alehum e'immeten ve nec'alehumul warithîn. Xuda dibê, Em dixwazin minnetekî, fadlekî, qencîkî li belengaz û bîxwaz û mustezafa bikin. Em dixwazin wa bêxin pêşîvanê însana, wa bêxin warisê erda, Firawna bişkînin, saltanatê Firawna ji wa re bihêrin. Eger ku çawa mustez'efê berê li dora peyxemberê Xuda civiyan û di rê de pê re meşiyan, paşî jî Firewn xeniqîn, eger însanê îro xaseten ev miletê me yî Kurdê mezlûm, bindest, mehrûm, Ku ev sedsala heqê wî hatiye xespkirin, hatiye perçiqandin, bi qetlîamê mezin hatiye derbaskirin, îro jî bajarê wî, gundê wî tev têne talankirin, xaniyê wî têne xirakirin, însanê wî têne koçberkirin. Eger ku li dora Peyxemberê Xuda Muhammed aleyhîsselatu weselam bicivihê, riya Muhammed ji xwe re bêxê rê, Peyxemberê Xuda ji xwe re bêxê rehber, Destê xwe bidê hev, milê xwe bidê hev, qelbê xwe bêxê yek û di vê rê de bimeşê. Biiznillah Xuda wê saltanatê Firewnê îro jî bişkînê, wa bêxê waris û pêşîvan ser van erdê nekê. Ji ber vêna yek rê li pêşiya me heye gelî xwişk û bira. Yek rê yan em ê berê xwe bidin. Muhammed aleyhisselatu vesselam û di riya wî de bimeşin, bibin yek vücûd, bibine bira ji vira, wehdet û tewhîdê di nav xwe de hakim bikin, yan jî di vê dinyayê em ê tev bibin pariyê devê gur û hirça, axîretê jî wellahî ebedîyen ciyê me yê cehennem bê. Ji ber vêna Xuda Ezze we Celle çawa însanê berê bi îmanê kirin bira, em jî qelbê xwe ji hevdû re vekin. Ewil muhebbeta Xuda di qelbê xwe de hakim bikin. Em bidin nîşandan ku Xuda ji hemî tiştê me şîrîntir e dilê me de. Lewra eger Xuda ji hemû tişta di qelbê me de ne şîrîntir bê, me îman naniye. Xuda Ezze we Celle behsa ehlê kufr û ehlê şirkê dike, dibê we mînen nasî. Ji insana hene wisa hene, Men yettexizû min dûnîllahî ew Men yettexizû min dûnîllahî endada, ji xeyrî Xuda ji xwe re tişte dî digirin. Ji xeyrî Xuda hine dî ji xwe re têxê Reb û pêşîvan. Yuhibbûnehum wisa hecwa dikin. Kehubbîllah, weke ku hec Xuda bidikin hecwa tişta dikin. Wellezîne amenû eşeddu hubben lillah, Halbûkî ehlê îmanê ji hemû tişta bêhtir hez Xuda dike. Ê ku ji kurê xwe, ji qîza xwe, ji diya xwe, ji bavê xwe, ji gundê xwe, ji bajarê xwe, ji irqê xwe, ji dewleta xwe bêhtir hez Xuda nekiribê, bêhtir hez peyxemberê Xuda nekiribê, ew ne mumin e, qet'î ne mumin e. Ji ber vê gel û xwişk û bira, ewil em ê hez Xuda bikin. Paşî hej peyxemberê Xuda bikin. Wextê bi heqî em hej Xuda û peyxemberê wî bikin, ji vêna emîn bin, Xuda wê muhebbeta me bêxê dilê hev de. Xuda wê qelbê me bal hev de bînê. Di Medîna Munewwere de Ews û Xezrec hebûn. Du heb qabîlê muşrik bûn. Neyarê hev bûn. Hevdu dikuştin, hevdu talan dikirin, malê hevdu xesp dikirin. Yahûdiya, şeytana, berê wa dida hevdu. Ew pir meşxûl bûn, Yahûdî Medîne îdare dikirin. Ama ev Ews û Xezrec wextê Resûlê Xuda Îslam ji wan re got, li bey'et di Eqebê de ewil îman anîn, bey'et kirin Peyxemberê Xuda re. Paşî Resûlê Xuda hate Medîneyê Munewwere. Her du qebîle jî qelbê xwe ji Peyxemberê Xuda re vekirin. Deriyê xwe jê re vekirin, erdê xwe, serweta xwe tev ji Peyxemberê Xuda re seferber kirin. Xuda biratî emrî wa kir, Resûlê Xuda jî biratî nav wa de hakim kir. Bi her du qebîle heşevdû kir, bûne bira jev re, kuştinê berê, fitnê berê, heyfê berê tev ji bîr kirin. Bûne yek wicûd. Êdî Yahûdî ji Medînê derketin revîn çûn. Lewra êdî ciyê fitnê, ciyê fesadiyê ji wan re nema. Xuda behsa wan ji me re dike. Ji bo em jî îbretê ji wan bigirin. Ji bo em jî weyî wan hej hevdû bikin, bibin bira pevra, di rê de biratî bimeşin, behsa wan ji me re dike. Ve dixwaze ku em jî weke wana bi benê Xuda bigirin, di rê de bibin yek vücûd, pev re bimeşin. Estaizu billah. Wa'tasimû biheblillahi cemî'a we la teferreqû. Tev pev re bi benê Xuda bigirin, bi Qur'ana Xuda bigirin, bi sunneta Resûlê wî bigirin, bi riya musteqîm bigirin. Jev neqetin, nekevin îxtîlafê. Bila tefrîqa, bila neyartî, bila fitne û fesadî nekevê nav we de. Tev bibin yek vücûd. Wedkurû nî'metellahî aleykum. Bînne bîra xwe nî'meta Rebbê xwe, ew nî'meta ku Xuda li we kirî. Îd kuntum a'daan feellefe beyne qulûbikum. We kuntum a'daan feellefe beyne qulûbikum, Win dijminê hev bûn, win neyarê hev bûn, we xêra hevdû nedixwest, we zulm hevdû dikir, we maf û heqê hevdû perçiqand, we malê hevdû xesp dikir, we diziya hevdû dikir, we çad berda canê hev, we çad berda namûsê hev, bes Xuda. Bes Xuda win kirin bira, ulfetê xiste nabeyna we de, muhebbetê xiste nabeyna we de, qelbê we bal hevdû ve anî, Feasbahtum bi ni'metihi ixwana, digel ni'meta Xuda, wesîle ni'meta Xuda win bûne bira jevra, win bûne dost jevra, win bûne muhib jevra, win bûne alîkar jevra. Ve kuntum ala şefa hufretin minen nar, Win ser devê niwaleke agir bûn, win ser devê korteke agir bûn, win ê bişemityana, ebediyen win ê bibane musteheqê cehennemê, win ê bibane dar di nava agir de. Fenqezekum minha, Win, Xuda Ezze ve Celle win ji wê niwalê, ji wî agirî, ji wê tehlîkê xelas kirin. Xuda Muhammed rê kir aleyhisselatu vesselam, Qurana pîroz pê re rê kir, Îslam rê kir, we jî xwe bi Quranê girt, we xwe bi Îslamê girt, we xwe bi benê Xuda girt, win ji wê tehlîkê xelas bûn. Gelî xwişk û bira, di vê heyata fanî de, Pir firtine, pir ba û bahoz hene. Eger tu xwe bi cîkî qewî ve negirê, ev ba û bahoz wê te ji rê derêxê, wê te bibê nava cehennemê tu bi xwe nizanê. Wê te bêxê esîrê şeytan tê xwe bi nizanibê. Ji ber wê Xuda dixwaze ku em benê wî bigirin lewra qetandin benê wî re tune ye. Xuda Ezze we Celle wextê behsa benê xwe dike, Dibê we me yekfur bit-taxûtî we yu'min billah, Kî înkara taxût bike, kî înkara pût û senema bike, kî înkara zalimê Xwedê nenas bike, we yu'min billah û îmanê bi Xweda bîne, bi yekîtiya Xweda bîne, bêje la îlahe îllallah, ji xeyrî Xweda ê ku ez jê re serê xwe bitewînim, Jê re ebdîtiyê bikim, wî ji xwe re bêxim Reb û mebûd tune ne ji xeyrî Xuda. Xwe bi benê Xuda wisa bigirê, xwe teslîmî Xuda bikê. Ve men yekfur bit-tağûti ve yu'min billah feqed istemseke bil-urwetil wuthqa la infisame leha. Wî xwe bi benekî wisa girtiya, benekî wisa salam xwe girtiya ku qet'î qetandin jê re tune ye. Gelê xwişk û bira, binêrin vî sedsalê paşî, vê kufra rezîl, vê fitna pîs. Em tev kirin dijmin û neyar jev ra. Benê nabeyna me qetan. Em kirin esîr ji nefsê me ra, ji şeytana ra, ji xwe ra. Em tev heder bûn di vê dunya heda. Bi sedhezaran ji me ber vê lehiyê kufr û şirkê çûn. Xuda muhaveze bike, bûne dar ji cehennemê ra. Sedhezaran ji me bûne ebd û kolê va zalimê Xwedê nenas, dîn û dunya me û axîreta me tev telef bû çû. Ê ku ji me li ser heqiyê sebat kirin, bê xwedî man, kesekî bi destê wan negirt, bes teva xwe ji bo yî Xuda qurban kirin weke Seîdê Palewî, weke Seîdê Nursî û wey wana gelek alim û şêxê me. Gelê xwişk û bira! Xelasî di dînê Xuda de ye, di rêça Muhammed aleyhî selatu we selam de ye. Ji xeynî rehbertiya Resûlê Xuda berê xwe nedin pey riya kesekî. Wellahî kî bê bila ew bê, bavê me bê, birayê me bê, kurê me bê, eger ji xeyrî riya Xuda rêke dîşanî me bidê, em jî li pey bimeşin, em ê pê re hene cehennemê, em ê bi wî re wene heşirkirin. Ber vê na, kî bê bila ew bê. Qewmê me ne qewmê me, eger ser riya heq bê, ciyê wî ser serê me heye. Muhebbeta wî di qelbê me de gereke hebe. Em destê wî bigirin. Kî bê bila ew bê, eger ne di riya rast de bê, ne di rêça Muhammed aleyhîsselatu wesselam de bê. Kî bê, ew dijminê me ye, ew dixwaze me ji rê bêxê, dixwaze me bi xwe re bibê cehennemê. Ji ber vê na em rabin û. Emrê Xuda, hedîsê Peyxemberê Xuda ji xwe re bêxin rêzan, bila riya me ji me re rohnî bikin, em guhê xwe bidin wa, her îşekî ku em bikin em binêrin ka Rebbê me çi got, Peyxemberê me çi gotiye, em zanibin Xuda me dibînê, dinivîsênê, wê hesab ji me pirs bike, em ê bi tenê rabin, ne dostek, ne bav, ne bira, ne jî tişteke dî. Wê bi me re ti nebe wextê em hesabê bidin. Ji bo vê na em li gora wê heyatê bimeşînin. Em guhê xwe bidin Peyxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam. Binêrin ji me re çi dibêje. Dibê El mu'mînu lil mu'mînî kel bunyanî yeşuddu ba'duhu ba'da. Mu'mîn ji mu'mîn re weke van kevirê dîwara ya. Weke van. Dîwarê ku di va xaniya de lê binêrin çawa hevdu ji dan na. Ew jî hevdu wisa dijdînin. Ew jî wek va kevirê, va tuxlayê, van kelpîçê bînaya. Çawa hevdu ji dandina, ew jî wisa hevdu dijdînin. Eger em hevdu nejdînin, safê xwe rast nekin, em bizanibin ku muheqeq kêleka me de şeytan heye. Ji ber vê na Peyxemberê Xuda di limêjê de baz gazî limêjkera dikir, digot safê xwe rast bikin. Hezretî Umer radiyallahu teala anhu dihate serê safê dinêr diba kiriye digot xwe rast bike, xwe bijdîne, şeytan bila nekeve nabeyna we de. Eger em nepeve bin gelê xwişk û bira, şeytan dibê nabeyna me de bê. Paşî wê bikeve qelbê me de. Paşî wê buxzê bêxe nav me de. Paşî we me bêxê parçe parçe, her parçekî bi yê dîtirê bidê şikandin, me teva pev re bibê cehennemê bi xwe re. Ji bo vê na em guhê xwe bidin Peyxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam. Peyxemberê Xuda dibê, La tehasedû, hesedê ji hevdu nekin. Wela tenaceşû, bey'ê hevdu, bazarê hevdu giran nekin. Wela tebaxadû, ji hevdu adiz nebin, buxzê pevre nekin. Wela tedaberû, piştê nedin hev ji hevdu dûr nebin. Wela yebî ba'dukum ala bey'i ba'din, bila qismek ji we li ser bazara birayê xwe yê dîtirkê bazarê neke. Kûnû îbadallahi îxwana, Ey îbadê Xuda, bibin bira pevra, bibin yek vücûd pevra. Yeke dî de Peyxemberê Xuda dibê, dibê, La tedxulul cennete hetta tu'minû, Heta hûn îmanê neynin, hûn nakevin cennetê. Heta hûn nebin xwedî îmaneke xweş û paqij. Heta bi şeklê Xuda û Resûlê wî xwestî wi nebin mumîn, wi nakevin cennetê. Wela tu'mînû, wi nabin xwedî îman. Heta tehabbû, heta hûn hej hev nekin, heta hûn nebin xêrxwazê hev, hûn nabin ehlê îmanê jî. Eger em hej hev nekin, em zanibin ku em ne ehlê îmanê ne. Eger em ne ehlê îmanê bin, zanibin dawiya me ne cennet e gelê xwişk û bira. Her yek ji me li qelbê xwe binêrê, gelo muhebbeta wî li hember ehlê îmanê çi ye? Çi dixwaze ji cîranê xwe re? Wextê xêrek tê destê cîranê wî, çi di qelbê wî de di xeyalê wî de çêdibe? Gelo dibê maşallah xwezî Xuda bêhtir bidanê an an dibê xwezî ji destê wî herana? Wextê qencikî dixwaze, ji xwe re dixwaze gelo ji birayê xwe re jî dixwaze an na? Peyxemberê Xuda dibê aleyhîsselatu wesselam. La yu'minu ahadukum hetta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi, Heta win yek ji we tiştê ji xwe re dixwaze ji nefsa xwe re dixwaze, ji birayê xwe yê mu'min re nexwaze, ew îna îman naniye, ne mu'min e. Alimê me wextê bahsa vê hedîsê dikin dibê ne mu'minê heqîqî ye. Na, hedîsê tiştek wisa nabêjê. Hedîs dibê îman naniya, La yu'minu ehadukum, kesek ji we nabê xwedî îman. Hetta yuhibbe li axîhî ma yuhibbu li nefsîhî, heta tiştê ji xwe re dixwaze ji birayê xwe yî mu'min re, ew birayê wî mu'min kî bê bila ew bê, ereb bê, ecem bê, tirk bê, kurd bê, cîranê wî bê, efendim kî bê bila ew bê, heta ji wî re jî nexwaze nebûwe xwedî îman. Gelê xwişk û bira, eger em vê hedîsê tenê di nav xwe de hakim bikin, Gundê me, bajarê me, dewletê me, dunya me wê bibe cennet. Tiştê ji xwe re dixwazim ji te re dixwazim. Tiştê ji xwe re naxwazim ji te re naxwazim. Ji vê xweştir gelo? Ha me guhê xwe girt, me çavê xwe girt, şeytana jî got werin êdî em ê em ê berê we bidin rêça. Paşî me berê xwe da pey şeytana, şeytan jî em tev kirin dijmin û neyar ji me. Êdî tiştekî dikeve destê birayê min de ka çawa ez ê ji destê wî derêxim, ez radibim rûvîtiyê dikim, hesûdiyê dikim. Paşî ez jî mehf dibim, ew jî mehf dibe. Îro gelî xwişk û bira, zemanê me herhalde pek nema. Peyva dawî, xulasa, xulasa. Xuda dixwaze em bibin bira jev re, Xuda dixwaze em bibin yek vücûd jev re. Xuda Azze we Celle ayetê de dibêje ez ê vê ayetê jî bixwînim û xelas bikim. Xuda behsa van qewmê berê dike, va ehlê dînê berê dike. Çawa jev ketin bûne parçe parçe û neyarê hevdu, paşî gazî me dike. Dibê wela tekûnû kellezîne teferreqû wextelefû min ba'dî mâ câehumul beyînât, Piştî ku ayet ji wan re hatin, piştî delîl û huccet ji wan re hatin, ku bûne parçe parçe, bûne neyar jev re, şevdû qetiyan ketin îxtîlafa de, win weke wan nekin, Binêrin Quran ji we re hatiye, piştî Quran ji we re hat hûn jî nebin parçe parçe, bi navê qewmiyetê, bi navê mezhebiyetê, bi navê eşîretê, bi navê erdê nebin neyarê hev, jev qut nebin, îxtîlafa pev re nekin. Ve ulaîke lehum ezabun azîm. Ew ê ku piştî ayetê me, piştî ku Xuda hukm da, peyxemberê wî hukm da, jev ketin, bûne parçe parçe, ha ji wana re ezabekî mezin, pir mezin heye, hem dinyayê de hem di axîretê de gelê xwişk û bira. Di dinyayê de wê bine neyarê hev, wê jev bikevin, paşî rûvî wê werin bibine mezinê we, rûvî wê bine mezinê we. Di kadîna de xwe veşartin, di kadîna de. Wextê heft dewletê Ewropayî ehlê xaçê emperyalîst hatin ser van erda, çûn di kadîna de xwe veşartin. Şêxê me, alimê me, muminê me, şêrê me derketin meydanê, şer kirin, herb kirin, kafir kirin derê, paşî ew rûvî hatin bûne mezinê me. Ew rûvî hatin em tev jev pelişandin, çî me hebû xwarin. Xuda jî dibê dersê bistînin ji tarîx û dîroka berê, jev nekevin, bibin bira, tifaqa xwe çêkin, ama bila ev tifaqa we di heqiyê de bê, di îslamê de bê, li gora riza Xuda bê, lewra biratî wextê ji bo Xuda bê qîmetê wê heye, wextê di riya heq de bê qîmetê wê heye. Eger di rêçê batil de, eger di rêçê batil de, mîkrofonam destê min re ye, ev camêr hat jî caketî min nedayê de, bila heqê xwe helal bikê. Eger ku di rêçê batil de em bi.